Temaşevanên var ev demê hewa baş bîtin niha em li ber derê nexweşxana Tengaviyayê ne li bajarê Duhokê me viya em li rewşa birîndarên bûyera şivêdî ew li qeza Şêxan hatiye rûydan bipirsîn. Sê karmendên asayîşê birîndar bûbûn du ji wan ya pêtivî bo saxlemiya wan hatiye kirin, niştegerî bo hatîne kirin û li beşê çavdêriya nûjdaran hatîne nivandin. Belê yê sê ku navê wî Bêwar Mihemed Salih e, ev karmendê henê asayîşê rewşa wî heta nûkenê ya cêgîre û li jêr çavdêriya çirriya nûjdaran de ye û li dîv gotina kes û karên wî heta nûke çi niştegerî bo nehatîne kirin ji ber ku birîna wî ya kwîre û gule bi ber serê wî ketiye. Ev e demekî daye ku şivêdî li qeza Şêxan bûyereka diltazîn di navbera hêzên êmnahiyê ku wan viyaye bazirganekê madên huşber desteser bikin. Ewî tometbarî jî xwe di nav holeka şehyanan de veşartiye. Li demê karmendên hêza asayîşê viyay ewî tometbarî desteser bikin, ewî tometbarî teqe kiriye. Di encam de demildest karmendekê hêzên asayîşê jiyana xwe ji dest daye. Bi navê Besam Îbrahîm her dîsan karmendekê dijî asayîşê Sedîq Avrîvî ew jî birîna wî ya kîr bû heta gihandiye nexweşxana hewerhatinê li parêzgeha Duhokê ewî jî jiyana xwe ji dest daye. Dimahîk axiftin ya varê ye.